Dema xweş be temaşevanên hêja em di xelekeke nû ji bernameyê nêrîn îro careke din li pêşberî we ne. Komkujiya li dijî Şengaliyan ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve pêk hat, ev 12 sal di ser re derbas dibin. Gelek di vê komkujiya han de hatin revandin û hatin kuştin. Ji bo ku em vê mijarê bi awayekî berfireh em nîqaş bikin, niha wê li stûdyo li gel me amade mêvana me Leyla Brahîm Mehmo, hevseroka Mala Êzîdiyan li Mala an jî li herêma Cizîrê dema te baş be. Serçave dema we jî baş be. Gelek spas. Her wiha wê berdevka Komîteya Têkiliyên Tevgera Êzîdiyên Jinên Êzîdî ên TAJÊ Rîham Hico li gel me amade be dema te baş be. Dema te baş be birêz Rîham. Dem baş ser çava. Gelek spas. Temaşevanên hêja berê em derbasî mijara xwe bibin, grafîkek me hazir heye em ê lê temaşe bikin û em ê vegerin carik din. Di dirêjahiya dîrokê de li Şengalê ferman li dû fermanê hatiye lê ti carî nikarîne koka Êzîdîtiyê biqelînin. Bi ermanca pêkanîna fermana 74an li ser civaka Êzîdî, çeteyên DAIŞ'ê bi hevkariya dewleta Tirk amadekariyên xwe kirin. Di saet duê şeva siyê tebaxa 2024an de di şeveke tarî de DAIŞ'ê bi hişmendiya xwe ya reş û tarî şev li Êzîdiyan reştir kir. Bi şûr, Tifing û banga Allahu Ekber êrîşeke plankirî berda li ser gundên wê. Di kêliyên destpêka êrîşê de pêşmergeyên PDK'ê xwe ji Şengalê vekişandin û gelê wê radestî destên qirêj yên DAIŞ'ê kirin. Çeteyên DAIŞ'ê bi dehan komkujî di derheqê civaka Êzîdî de pêk anîn. Bi hezaran Kurdên Êzîdî bi awayên herî hovane hatin komkujkirin. Her wiha bi hezaran keç, jin û zarokên Êzîdî jî hatin revandin û ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve li sûk û bazaran hatin firotin. Destdirêjî li wan hate kirin û bi awayê herî hovane hatin îşkencekirin. Bi hestên tolgirtina jin û zarokên Êzîdî, şervanên YPG, YPJ û HPK'ê bi coş û kelecanên şervanên fedayî dest bi operasyonekê kirin. Di roja sêzdehê Mijdara 2015 de Şengal bi temamî ji destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin. Şengal bi fedakarî û lehengiya zarokên welatê agir û rojê hate rizgarkirin. Piştî rizgarkirinê Rêveberiya Xweser a Şengalê hate avakirin û niha gelê Şengalê xwe bi xwe bi rêve dibe. Belê temaşevanên hêja ji xwe grafîka me jî bi vî rengî bû. Niha me bên cem te birêz Leyla. Çima çeteyên DAIŞ'ê piştî dagirkirina Mûsilê yekser berê xwe dan Şengalê û êrîşî gelê wê kirin û fermaneke li dijî wan pêk anî? Destpêkê gelek spas ji bo we jî silav û rêz ji bo hemû temaşevana. Her wiha mêvana me yî delal jî Rîham jî em silav û rêz xwe jê re dişînin û hemû miletê me yê Şingalê yê bi dilşewitî. Bi rastî jî ev êrîşa dijwar ku êrîşê Şingalê kirin pîlanek bû bi rastî jî bi serê miletê me yê Şingalê hatin. Yanî ew hatin Mûsilê dagirker kirin ji bo gotî dawê îslamiyê li wir çêkin. Ema dîtin Şingalî bê xwedî ne. Bi rastî jî bi kesî wan nebû li wê derê. Ji ber wilo êrîşî wan kirin, xwazin wan qir bikin, xwazin wan ji wê dê derê xin, xwazin wan li wê derê nehêlin. Tevlî ku hemû kes jî janê yanî cihê ku ê ê me yî esasî Şingal e yanî ê hemû Êzîdî ye em bêjin em şin go go Şingal tu zanî ku tu fêm kê ku Êzîdî ne. Tu zanî ku cih û warê Êzîdiya ye. Ji ber wilo êrîşe xwe berdan Şingalê ji bo wa qir bikin bi rastî jî zanin jî ku Êzîdî jî heta niha jî ku koka Kurdiyarî ye jî bi rastî jî ku heta niha çanda xwe guhlaniye heta niha Erf û edetê xwe ji bîr nekirine, hemû tiştê xwe pêk tîne, heta bi zimanê xwe jî heta niha parastiye. Ji ber wilo xwestin wê êrîş bikin û dagirker kirin û tiştê ku kirin bi rastî jî zor û zehmet gelkî hebû. Çima evqa ferman li dijî Şengaliyan pêk tê? Yanî heme ferman û zanîn mesela olî yanî. Ola Êzîdî oleka taybet e, oleka cude ye. Adet û erfê wê gelkî cude ne. Mesela çanda wê cude ye. Ê ê gotên xwazin bikin wek xwe qebûl nakin yanî Êzîdî qebûl nakin ji ola xwe derkevin bibin wek olê din herin nav olê din qebûl nakin. Ji ber wilo jî tim jî wan dagirker kirin. Ji ber vî ji ber ku Êzîdî jî tim jî em ev ne fermana pêşî ye. Em nebêjin 74 ferman ji ber horika yanî berî hingî jî bi hezarê sala ferman tê serê wan. Tenê bêjin fermanê ê ku hatî nivîsandinê hatî dayînê wesqandin hem bêjin 74 berî hê bêhtir jî hene 300 û 400 ferman jî hene. Mixabin hemû jî xwazin ku Êzîdiya qir bikin dixwazin Êzîdiya bikin xwe wek xwe yanî heta em bêjin Di wextê Osmaniya de dibêjî divê ya hûnê werin Misliman ya hûnê fidyê bidin. Ê Êzîdî vî tiştî ser xwe qebûl nakin. Bêjin Êzîdî ola kevnare ye em bêjin di Mezopotamya de yanî Şerqil Ewsa de ya kevna ya ya kevnare ye. Ev êdin hemû nû hatin yanî wa dîroka wan xuya ye ku ku piştî Êzîdiya hatine. Êzîdî kesî ji xwe ser xwe qebûl nakin. Nexwazin tevlî olê din bibin, nexwazin olê din jî tevlî me bibin. Ji ber wilo jî yanî tim xwe parêzin tim jî êş û ferman û komkujî bi serê wan de tê. Belê. Birêz Rîham ez bêm cem te dema ku ev DAIŞ'ê derbasî Şengalê bibûn gelek ji wan kesê ku di Şengalê de li ser destê wan hatin kuştin, gelek jin hatin revandin, hatin tecawizkirin, hatin firotin. Çima bi taybet kiryarê herî zêde li dijî jinan pêk anîn? Di serî de ez jî spasiya we dikim ku ev derfet, îmkan, mecal da me em nerînên xwe û him êşa xwe bi we re parve bikin. Berî ez dest bi axaftina xwe bikim, ji xwe doh salvegera duwazdemîn a fermana ser civaka Êzidî bû. Di şexsê şehîdên 74 fermana de, di şexsê şehîdên azadiyê de, Şehîdê berxwedana Şengalê de em tevahî şehîda bi bîr tînin, em bejna xwe li beramberî keda wan, emeka wan ditewînin. Heger ne bi ked û berxwedanî û xwîna wan şehîda bana îro em nekarîn li Şengalê de jiyan bikin. Ne me karî em nerînê xwe yan jî îro em di saha siyasî û a rêxistinî de xebat bidin meşandin. Ji xwe niha seranserî dîrokê heger tu binere di her fermanekê de, di her qetil'amekî ku ser civaka me rabûye jin kirine armanc û xwestine di şexsê jina Êzdî de civaka Êzdî tune bikin. Ji ber di baweriya me de niha heval Leyla jî di ewê de got. Ji ber em Êzdî hinekî bi hemî tiştê xwe ji serî bigire ji heta binî baweriya me ji hemî baweriya cuda ye. Tiştê destpêkê em ne baweriyekî dewleta ne yanî. Di dewleta de em tetbî nebûne yanî niha ti weke dibêje hinek dewlet hene baweriya wan îslamî ye, hinek dewlet hene baweriya wan mesîhî ye, hinek dewlet hene baweriyan cuda cuda ne. Mesela hinek dewlet hene baweriya wan bûdî ye lê em weke civaka êzdî em tu carî nebûne bawerî û tu dewleta piştepala xwe nedayî me. Me jî baweriya xwe nedaye tu piştepala dewleta. Ji bo wê her tiştê me cuda ye. Di baweriya me de tiştekî ku herî cewaz jî ew e. Di baweriya êzdiya de jina êzdî xwedî rolekî, misyonekî, cihekî wê taybet heye. Yanî ne weke baweriyê din e jin di merteba di duwê û sisiyê de ye yan jî jin tenê ji bo zilam e, ji bo malê ye. Na eksî wê. Jin di baweriya êzdiya de pêşeng e, pêşengtiyê dike. Ji baweriya xwe re pêşengtiyê dike, ji parastina ziman re pêşengtiyê dike, ji parastina çandê re pêşengtiyê dike, ji parastina axê re pêşengtiyê dike. Di dîrokê de her tim di nava êzdiya de jinên pêşeng derketine ku di her fermanekê de jî weke mînak hatine binavkirin. Di aliyê ruhî de bigire, di aliyê siyasî de bigire, di aliyê em bêjin leşkerî de bigire. Di seranserê dîrokê de di nav êzdiya de jinên pêşeng hene. Mînak Dayê Zero dayikekî ku di aliyê ruhî de tê pênasekirin. Zerîfa Ostê de di şerê hatin em bêjin Firîq Paşa wan de dema ku xwestin êrîşî Çiyayê Şingalê bikin. Bi tilîliyên xwe, bi helwesta xwe pêşiya êrîşê girtiye. Em bêjin dîsa jî Meyan Xatûn, dayika Tehsîn Beg yek ji wan jinên ku di riya diplomasiyê re îro di Iraqê de baweriya Êzdatiyê de weke baweriyekî fermî daye naskirin. Ji bo wê di her alî de jinên Êzdî ji bo parastin û parastina hebûna Êzdiya, nasnameya Êzidiya, cewherê Êzdiya were parastin rolekî, misyonekî pir mezin lîstî. Yek ji armancgirtina jinê ev bû yanî xwestin di şexsê jinê heger me jina Êzdî tune kir em ê Êzidiya û civaka Êzdiya tune bikin, em ê zimanê Êzdiya tune bikin, em ê çanda Êzdiya tune bikin, em ê hebûna Êzdiya tune bikin. Di vê de yek xalên esasî bûn. Xalekî din jî esasî ew in, meselen jin niha her kes bi dayika xwe hêz e, bi dayika xwe di aliyê manewî de em bêjin. Lê dema ku dayik ji destê ji destê zaroka diçe, ew zarok bêje hema hema mintehî ye. Dema ku jin ji zaroka, ji malbata, ji ew ê hatine veqetandin, di wê çaxê de rihê rih di civakê de kuştin. Yanî civakê di aliyê ruhî de qetil kirin. Di bêmanewiyat dane avakirin. Yanî gelek aliya de em bêjin di civaka me de ji wek her civakê de em bêjin jin çawa ax pîroz tê dîtin, ji bo axê bedel tê dayîn, niha îro jî li her ser a Rojhilata Navîn hemî zarokê Rojhilata Navîn ê esîl ji bo ku axa xwe ji dest nedin xwe qetil dikin, xwe didin kuştin û xwînê dirjînin. Li Şengalê jî eynî tişt yanî jin jî çiqasî ax hat pîroz e ewqasî dayik û jin û keçên êzdiya li ba civaka êzdî pîroz in. Ji bo wê jin jina êzdî dîsa em bêjin ev jî sebebek jê bû ku jin kirin armanc û kirin hedef. Ji bo wê jî yanî Tunekirina civaka êzdî, dûrxistina civaka êzdî, perîşankirina civaka êzdî, pergala civaka êzdî belavkirin bi tunekirina jinê de dîtin. Jin heger tunekirin, qirkirin, qirkirina jin pêk anîn wê qirkirina civakê jî pêk bînin. Ser wî esasî êrîşî jinên êzdî kirin û jinên êzdî xwestin ji civakê qut bikin. Û civakê li ser wî esasî di bingehê tunekirina jin de civaka êzdî tune bikin. Berê berxwedaniyeke çawa li Şengalê hate meşandin heta ku ew ji destê wan çeteyan hate rizgarkirin? Niha di Şengalê de bi rastî ser du linga Şengal xwe ber xwe da yanî em bêjin em berxwedaniya gelê Şengalê xortên êzdî Ruxmî ku xiyanetekî ez dixwazim vê balê jî bikişînim ser. Şengal encamê xiyanetekê, encamê bêbextiyekê, encamê lihevkirinekê ne tenê hema DAIŞ'ê bi hêz bû hat û Şingal ji dest derxist. Naa, li ser Şingalê lihevkirin hebûn. Yanî ser Şengalê peyman hatine îmzekirin. Şengal bû qurbaniya hinek herêmê din ê Iraqê û Başûrê Kurdistanê. Eynî wextê Şengal bû qurbaniya planê û berjewendiyên hêzên navnetewî û hêzên herêmî û eynî wextê bû qurbaniya berjewendiyên Iraqê û hikûmeta Kurdistanê. Ji bo wê jî Şengal encamê xiyanetekê hate firotin di serî de yanî ê ku herî em pê êşandin heta roja îro jî em pê hîn me ji bîr nekiriye jî û em ji bîr jî nakin hêzên PDK û Pêşmerge bûn. Eynî demê de jî hêzên Iraqê jî di vir de berpirsyar bûn û hêzên navnetewî jî di vir de berpirsyarê vê komkujiyê bû. Civaka Êzidî pişta xwe bi hêza em tiştekî nayê veşartin. Yanî baweriya Êzidiya berê jî bi hêzên Iraqê nebû. Ti carî Êzidiya pişta xwe bi hêzên navnetewî germ nekiribûn. Lê mixabinî yanî cara yekê Êzidiya gotin wela hêzekî kurdî heye, bi kurdî diaxivin, zimanê wan û zimanê me weke hebe. Wê parastina me bikin û berî fermanê jî ji Êzdiya re tetmîn hatibû dayîn. Yanî gotine civaka Êzdî em ê we biparêzin heta yek şervanê me heye em ê nahêlin Êzdî rastî êrîşê werin. Civaka Êzdî sileh hate komkirin. Yanî civaka Êzdî ji hemê aliya de hatin tecrîdkirin. Lê ruxmî wê jî li Girzerik, Berxwedaniyek saet di duê şev heta serê sibehê berxwedaniyekî bê hempa ciwanên Êzdî em bêjin şervanên Êzdiya da meşandin. Ruxmî ku heta wê saetê jî kesek pişta Êzdiya nebû, her kesî pişta xwe dabû civaka Êzdî. Lê. Rixmî her kesî zanî ku ew projeyê şehadetê ye, ji xencî şehadetê tiştek pêşiya wî tune ye û pişt û dorê wî hemê bûbû DAIŞ, heme hatibû dorpêçkirin û xebera kesekî jê tune bû ku gerîlayên azadiyê mudaxeleyê bikin yan jî şervanên YPG û YPJ wê mudaxeleyê Rojava bikin. Lê rixmî wê jî berxwedaniya ku bi sala hate meşandin, tekoşîna ku ev 74 ferman, Em dibêjin em serê xwe didin, em sira xwe nadin, ser wê esasî berxwedaniyekî ciwanên Êzdiya da meşandin. Encamê vê berxwedaniyê bû heta ku fermandariya HPG bi daxuyaniyekê gotin em ê mudaxeleyî Şengalê bikin. Roja sisiyê heşt piştî nîvro piştî ku biryar dan ku mudaxele bikin, em dîsa jî spasiya gelê xwe yî Rojava dikin, em spasiya her hêzekî dikin. Her ciwanekî dikin ku ji bo Êzidiya him şer kiriye him ked daye. Yanî her alî de mesela gelê Rojava ne kêm berxwedanî ji bo gelê Şengalê kirin. Ya însanên Rojava bi hemî îmkanê xwe ê ku bi erebê xwe karîn, ê ku karîn xwarin bidin, ê ku karîn mala ava bikin, ê ku karîn alîkarî bikin ev hemî jî netîceyekî berxwedaniyekî ku hate meşandin hemî hev temam kirin. Çiyayê Şengalê de heta ku gerîlayên azadiyê xwe gihandin Şengalê, korîdora mirovayî mirovayî em bêjin menfedê însanî ku ji aliyê hêzên Rojava ve hatin vekirin wê çaxê YPG bû û her wê çaxê YPJ bû jî. Ev hêzana di Şengalê de ber xwe dan, ciwanên Êzdî li xwe kom kirin, dîsa hêviya ku hatibû kuştin di wan ciwana de, di wan însana de, Ku di fermanê de îro tu her kesekî bipirsi dibêje di fermanê de çi bû, dibêje tiştê herî rehet mirin bû yanî her mirin ji her tiştî ji her tiştî rehettir ew bû ku tu were tu bimire yanî mirin destê her kesekî nediket ew qasî ketibûn zerfekî wextekî wisa bi zehmet de yanî îşkenceyekî wisa bi zehmet ji tîna birçîna DAIŞ'ê her kes wisa pir rehet em bêjin êxtîrbûn. Yanî her tişt li ser dihat meşandin. Ew menfed bû hêviyekî ku ev civak êdî fêm kir hîn dostên rast, birayê rast heye. Yanî ev civak ne bêxwedî ye. Xwediyekî wî heye. Ji bo wê jî berxwedaniya ku da meşandin, gelê Rojava berxwedanî da meşandin ji bo Şengalê, gelê Şengalê xwe jî berxwedanî da meşandin. Her wiha Ez dixwazim vê jî bîr bixim. Belê. Jinên Êzdî ê ku xwe zinara avêtin, jinên Êzdî ku destê xwe qut kirin, ew jî pergala DAIŞ'ê hejand. Yanî DAIŞ'ê fêm kir ku civaka Êzdî bi sehelî dest jê re danayînin, civaka Êzdî, jinên Êzdî taybet li ser xwe vê qetil'amê yanî vê vê Ew ê qebûl nakin ku pir rehetî wan ya bisilman bike ya wan bikuje. Civaka yanî DAIŞ ev fêm kir ji helwesta dayik û jinên Êzdî ê ku xwe ser zinara avêtin ê ku rêyê xwe qut kirin, ev jî bê bêmoraliyek li ba DAIŞ'ê da avakirin. Eynî wextê mudaxelekirina ku li ser ji aliyê Rojava hate çêkirin, bertifaqiyek ku hate çêkirin ew bû ku Şengalê lêxin heta Rojava derkevin kes pêşiya wan negire. Lê dema ku mudaxele çêbû, Dîsa şikenandinekî di aliyê menewî de ji li ba DAIŞ'ê çêbû. Ev hemû jî bû sebeb ku di heqîqetê de DAIŞ di aliyê menewî di Şingalê de şikest. Li beramberî civaka Êzdî û hêzên HPG û hêzên YPG û YBŞ'ê şikenandinekî li Şengalê de di aliyê ruhî de jiyan kir. Yanî ev hemî em bêjin hate ew kirin. Ev jî berxwedaniya gelekî ku di dîrokê de baweriya wî her tim bi berxwedaniyê tê, baweriya wî bi baweriya xwe ve girêdayî ye yanî tişt temenê wê dibe bera bibe yanî civaka Êzdî heta talî bi baweriya xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe, bi nasnameya xwe girêdayî ye, mîratiyê berxwedanê jî seranserî dîrokê de civaka Êzdî yek civakên esasî ku berxwedaniya xwe tê naskirin li Rojhilata Navîn yek jê ev civak e yanî enca ev civak ew bawerî careke din jî di Şengalê de rastiya vê berxwedanê parast û lê xwedî derket. Belê. Birêz Leyla, ji xwe korîdoreke di navbera Şengal û Rojava de hate vekirin ku di encamê de bi hezaran malbatên Şengalî û Êzîdî derbasî Rojava bûn. Gelê Rojava çawa xwedî li van Şengaliyan derket û çawa karîbû piştgiriya berxwedaniya wan bike? Belê rastî doxtê di êrîşê de ji xwe ê ku hatin xelaskirin wextê korîdor vekirin wextê gelî le. Serê çiya daketin û rê ji war vekirin. Ji xwe hingî ê ku hatîn xilas bûyîn di wextê di wê wextê xilas bûyîn. Û hatiye nasîn ne ku yanî ez wextê ez wesfê ê Rojava dim. Rastî jî miletê Rojava yanî ne tenê em bêjin Êzîdî yanî Kurdê xwe bi Erebê xwe me dî gelkî jî yanî texsîr nekirin. Malê xwe vekirin, alîkarî dan, çûn pêşiya wan, ê bi Erebê xwe çûn pêşiya wan, ê av ji wan birin yanî heta hin em nas kin Ereb bûn ê aliyê Sînorê li wê derê jî bi rastî jî texsîr nekirin ma ew nas kirin got çûn pêşiya wan yanî geleke jî alîkarî dan wan yanî miletê Rojava jî gelkî jî ji vî alî ve bi rastî jî bê texsîriya heta me dîn bêjin miletê me yê Efrînê jî belkî niha niha vegereha bûn wextê ku hatin vê derê ew pîlane serê wan jî hatin yanî dîsa miletê Rojava bi rastî jî texsîr nekir ketin hemû jî ketin hereketê û hemû jî alîkarî dan wan. Li vê derê jî di vê fermana Şingalê de jî bi rastî texir. Belkî niha em gelek cara em bêjin meselen em êzîdî ne, em cûde ne. Meselen ji aliyê misilmantiyê hale me vekir ema miletê Rojava bi rastî jî em çi carî ji bîra nekin û ji texsîr nekin. Ji hemû awayî ve jî yanî bi alîkariyê rabûn û texsîr nekirin. Belê li Tirbespiyê gora zarokekî heye bi navê Bêkes. Çîroka vî zarokî çi ye gelo? Yanî bêkes jî wek hemû zarokê ê Şingalê ê ku ştîna ketînê ku ştîna mirîn ji bo Xwedê ji bêxwedî bi rê de di sisê tebaxê yanî wek niha em bêjin vî wextê ha de em di malê xwe de ne em di xêniyê xwe de ne em di ber mirweha ne jî em îdare nakin ka di wê sisê tebaxê de di wê germê de germa Bêhtirî çilî de jî mezin îdare nakin lê kewertê zarokê halo çilo tê îdare bikê. Ji ber wilo yanî bêkes jî heye û bi hezare jî wek bêkes heye ku di wê rojê de ji tihîna mirinê di wî çiyayê de li wê derê man kes nebû wan veşêrî jî. Bêkes jî zarokek ji wan bû hinika ew dîtibû bi rê de bi rastî jî li ber mirinê bû ew ew revandine anîbûn misteşfeka Dêrikê. Rojkê du roja heta temam bû ji ber wilo me Êzîdiyê me li vê derê em ê Tirbespiyê em bêjin ê gundê me Hemiçka me çû nav tirbê xwe me veşart heta niha tirba wî jî li wê derê ye bi rastî jî mixabin lê kes heta niha wek ehlê wî kes xwe ya nekiriye lê dîsa em bêjin ê me ye yanî kurê me ye û em ehlê wî ne ema dê û bavî ew heta niha xwe de xwe xwedî derneketine. Lê dîsa me nav tirbê xwe veşartiye û quba wî jî ji me navê wî jî heta nizanim ji ber wilo me navê kir bêkesê fermanê. Belê. Birêz Rîham, çima evqa komkujî li dijî gelê Şengalê pêk tên? Bi taybet ev fermana 74 an e ku li dijî wan pêk tê. Belê. Sûre efû kin yanî pirsgirêka teknî a karebê derket. Ha ha. Ez ê berdewam biaxivim. Belê kerem bik. Niza deng tê? Belê deng tê. Kerem bik. Deng? Belê kerem bik. Pirsa xwe karî Belê kerem bik. Çima evqa komkujî li dijî gelê Şengalê pêk hatiye? Taybet ev 74 komkujî. Niha ev komkujî bi rastî ne tenê derheqê gelê Şengalê de pêk hatiye, ev komkujî derheqê civaka Êzidî de pêk tê. Civaka Êzidî yek ji wan civakên ku di dîrokê de 74 ferman jiyan kiriye. Me berî niha jî got yanî Civaka Êzidî di Kurdistanê û Rojhilata Navîn de li tevahî axa ku lê jiyan dikin axekî stratîcî ye yanî cihekî stratîcî ye ji bo her kesekî ew ax giring e ew herêm giring e. Mesela li Başûrê Kurdistanê eynî tişt, li Şengalê eynî tişt, li Rojavayê Kurdistanê eynî tişt, li em bêjin Bakurê Kurdistanê jî eynî tişt. Heger em bala xwe bidênê cihê herî stratîcî, cihê herî bilind, cihê herî ku weke dibêje dibe xelekekê gelek welata bi hev ve girê didin, êrîş li ser wê derê tê kirin. Şengal jî yek ji wan herêmên Êzidiyanî herî giring in aliyê aliyê cografî de. Heger îro em bibînin Şengalê him li ser sînorê Rojava dikeve, em bêjin Roj Sûriye û Iraqê bi hev ve dide girêdan, dikeve çarkoş yanî dikeve ser sînor de. Ev herêm him ji bo gelek aliya muhim e. Ji bo Şîa gelekî muhim e. Em bêjin ji bo Îran pir muhim e. Ji bo Tirka gelekî muhim e. Ji bo. Gelek gelek welatan be ji bo hêzên navnetewî heta ji bo Îsraîl û Emrîka jî ev ax gelekî muhim e. Ji ser esasê berjewendiyên xwe ev hêzana planên xwe çêdikin. Niha civaka me civakekî herî eslî ye ser ji vê axê. Civakekî ku herî berxwedêr e, a dijî teslîmiyetê qebûl nake û kes nikare wî li gorî xwe û berjewendiyê xwe bide şewlandin. Berî niha jî min got, yanî em nabin baweriyekî ji dewleta re, dewlet nikare me bikin amûrekî destê xwe de û bişewilînin. Ji bo wê jî her kesekî, em bêjin hewldanê her kesî ew e ku me ji ser vê axê dûr bixin. Yanî çi bi kuştinê dibe, çi bi em bêjin bi koçberiyê ve dibe. Çi bi teslîmgirtinê û insana ji ola wî derbixe dibe. Yanî dema ku DAIŞ'ê hat armancê DAIŞ'ê ne ew bû em bêjin Êzdî yanî DAIŞ'ê ev xeyal nedikir ku îro Êzdî li Şingalê vegerin. DAIŞ'ê wisa plan kir ne tenê DAIŞ. Hêzên ku DAIŞ'ê bi ser Şingalê de şandin ev plana wan bû. Êzidiya li ser Şinga di axa Şingalê de Êzidiya nehêlin. Ê tên kuştin werin kuştin. Ê ku bisilman dibin bisilman bibin. Ê bimînin jî baz bidin ji vê axê derbikeve êdî coxrafiya Şingalê rastiya wê were guhertin. Ji bo wê jî em bêjin armancên wan gelekî berfireh in. A di jî em bêjin ne çanda me ji bo berjewendiyê wan dibe alîkar, ne zimanê me ji bo berjewendiyê wan dibe alîkar. Yanî tiştê ku ew dixwazin li vir bê yanî bi zehmet e ku were pêk anîn. Ê ev yek nuqte jê bû. Nuqtekî din jî em bêjin bi salan e em bêjin di dîrokê de jî ev bisilmantiya radîkal dijminê bav û kalê me ye yanî. Osmanî dijmin û bav û kalê me ne. Armanca wan ew e ku me êzidiya ji kokê rabikin, me êzidiya nehêlin, ji bo wê fermana dînin ser serê me. Him ji çanda me aciz in ji ber ku bi çanda wan re nabî yek, him ji zimanê me aciz in ji ber ku bi zimanê wan re nabî yek, him ji berxwedaniya me re aciz in ji ber ku em ti carî serî li ji kesekî re natewînin û em tewîza nadin tu alî jî, a di jî em bi axa xwe ve girêdayî ne û em li ser vê axê yanî girêdanekî ruhî me û axa me re heye yanî terka terka axê tiştekî ne rehet e ji bo me, ji bo wê ewqasî êrîş û ferman li ser civaka me pêk tînin. Belê, piştî vê komkujiya hovane a ku rastî gelê Şengalê hat, ana rewşa gelê Şengalê û Şengal bi xwe bi çi rengî ye? Piştî derbasbûna ev 12 sal ser vê komkujiyê. Bi rastî gelek guhertinên erênî çêbûne, yanî di Şengalê de taybet em bêjin civaka Êzdî piştî fermanê bi rastî Çi, ez nabêjim walla tenê terefek yanî çi îdeolojiya wan be, tu zane li gel derekê civakekî li ser eynî fikrî nîne yanî perçebûnekî fikrî di her alî de heye em bêjin. Lê di Şengalê de civaka êzdî li ser esasê êzdatiyê li hev kirine yanî fikrê me çi be, ber ewê me çi be, em bêjin em çi ewî de bin ne pirsgirêk e. Lê a muhim êzdatî ye. Li vê derê civaka êzdî piştî fermanê gihate giha wê qenaetê ku yekîtî û tifaqa civaka êzdî bingehê xelaskirina êzdiya ji fermana ye û pêşiya fermana girtinê ye. Eynî wextê piştî vê fermanê civaka êzdî giha wê baweriyê, giha wê qenaetê ku em ji xwe re nekin, em parastina xwe nekin, em ji bo xwe siyaset nekin, em xwe rêxistin nekin bi zehmet e kes ji me re bike. Ji ber di fermanê de me dît nêzî 25,000 leşker di Şingalê de bû ji bo çi em neparastin. Nêz ew qasa însanên siyasî hebû, leqa partî hebû, cihê yekîtî hebû, hizbên iraqî hebûn yanî kes tune bû her kesekî xwe di Şingalê de destgehê xwe û siyaset di Şingalê de dikirin lê ji bo xwe dikirin û civaka êzidî ji bo xwe didan şixulandin. Ji bo wê jî civaka êzidî di vê fer piştî vê fermanê gihatiye gihayî wê qenaetê pêwist e em siyasetê ji bo xwe bikin, em xwe rêxistina xwe ava bikin, em îrada xwe çêbikin û ev 12 sal e bi rastî jî civaka êzidî ji her kesî re da îsbatkirin ku êzidiyê berî 2014 û êzidiyê piştî 2014 ne eynî êzidî ne. Kes nema kare êzdiya ji xwe re bişexulîne, nema kare berjewendiyê xwe li ser êzdiya bide meşandin û nikare nikare însanên êzdî jî çiqasî zanebe jî heger çiqasa em bêjin ser êzdiya de heta ku însanekî êzdî be ji kê re kar bike êzdî ji derveyî xwe baweriya xwe qenaetê pê bi kesekî nayne. Ev heme jî tiştên ku herî baş di Şingalê de çêbûn. Eynî wextê piştî fermanê 12 salê em bêjin Êzdî xwe bi rêve dibin. Niha Rêveberiya Xweser îro Rêvebe Meclisa Gel a Şengalê heye, Tevgera Azadiya Jinên Êzdî me got xwestin di şexsê jin de Êzdiya qir bikin, lê îro bi fikrê Serok Apo bi pêşengtiya jin jina Êzdî Tevgera Azadiyê Jinên Êzdî TAJÊ hatiye avakirin û Şengalê re pêşengtî dike hem pêşiya hemû planên qirkirinê li ser civaka Êzdî, planên siyasî ku li ser civaka Êzdî tê meşandin. Hewldanê ku Êzdî werin tinekirin, civaka Şingalê were tinekirin, a ku li pêşî disekine jina Êzdî ye, ev hemû jî pêşketinên ku civaka Êzdî de çêbûyî. Yanî piştî fermanê jinên Êzdî bûne xwedî hêzên parastinê. Niha YJŞ ye, jinên keçên Êzdiyan e û ji bo parastina jinên Êzdî di nava tekoşînê de ne, sileh rakirine, heta bi Reqayê şer kirine, di Şengalê de Xwe em bêjin hebûna xwe dane avakirin û baweriya her êzdiyekî wan hêza heye. YBŞ'ê eynî tişt yanî ev hemû jî pêşketin û destkeftiyên êzdiyayî piştî fermanê ye. Yanî weke ku tu bêje êzdiya xweşxweliya xwe ava kir, xwedî nasnama xwe ji nû de da jiyan kirin, parastina xwe çêkir, rêxistina xwe çêkir, di qadê siyasî de hebûna xwe da avakirin, di qadê dîplomasî de hebûna xwe da avakirin, ev hemû jî pêşketinên piştî fermanê ne. Ge belê. Belê birêz Leyla çima heta niha ev em bêjin komkujiyên li dijî gelê Êzîdî pêk hatiye nayên em bêjin wek jînosayd nayên naskirin? Belê bi rastî jî Velarî hem jî gelek tişt anî ser ziman ema çima nayên newkirin bi rastî jî tim jî ez dibêjim ji ber ku Êzîdî bê xwedî ne. Kesî wan tune ku li wan xwedî derkevê. Ev fermanê got çûn belkî em bêjin dîmen nebûn meselen hatin girtin û hatin xweyakirin lê me ji devê bav û kalê xwe bihîst bê çilo dijwar bûn, bê çilo êrîş ji êrîşa din xerabtir bû lê mixabin em bînin heta niha yanî em li vê derê em bêjin meselen bêjin ê Şingalê ku halo ev ferman hatî serê wan yanî miletê Iraqê yanî tu bikî û nekî welatiyê Iraqî ne yanî gerek Iraq û dewleta Iraqê wan biparêzê. Lê mixabin heta niha ne dewleta Iraqê û ne ya Başûr û ne dewletê hawîrdorê me kesî jî gotê îtîraf wa nekiriye. Mixabin em bînin dewletê ku ji me dûr ê Ewropa ku ê ku gelek ji wan bêjin kafir jî wan gelek îtîraf bi me kirine. Lê çima nayê? Ji ber ku xwazin jî yanî xwazin bi rastî jî me qir bikin, me tune bikin li wê derê. Cihê wek hevala Rêham jî gotî cihê Şingalê cihekî stratejî ye. Xwazin ji xwe ew ji xwe re bibin û ew ji xwe re bibin wî cihî vala bikin. Ji ber wilo heta niha van êrîşatîn serê wan û îtîraf bi wan nakin dixabin. Belê. Ji bo em rê li ber komkujiyên bi vî rengî were girtin û fermanên wilo dubare nebin, çi pêwîst e were kirin û çi dikeve ser milê xelkên Şengal û Kurdan bi giştî? Yanî tiştê ji me pêwîst e bi rastî rêxistin ji me re pêwîst e, yekbûn ji me re pêwîst e. Ev bi hezarê sale ferman tê serê me, em bêjin hêz ke me gotbêjê rêxistinî wilo zêde ew çê nebûbû. Em nabêjin yanî hebûn êzîdiya çi carî yanî tim jî ber xwe dan û serê xwe jî didan û şer jî kirin û dijmin jî gelek ciha jî şikênandin. Lê tu bêjî ew hêza gotbêjî hêz ke wek eskerî bi rastî jî nebû. Ema meselen her keskî jî got bû mesela şer û ferman û ew Her kesî ji newla xwe dirabû, şerê xwe dikir û parastina xwe kir û bi hev re dikirin. Lê îro ji me re pêwîst e jî bi rastî jî em gerek em hemû jî îro ez li vê dê Rojava me û li Şingalê ne milatê me li Başûr ew e gerek em hemû jî rêxistina xwe zêde bikin, em li hevdu xwedî derkevin, yekbûna me zêde bibe, em alîkariya hev bikin. Îro hêza me got çêbû YCŞ'ê em bêjin em gelkî pê serbilind in û em pişta wê girin goro ev hêzik çêbûye got Tim jî di şera de jî wextê ku jin hedef kirin îro hêza me ya jina çêbûye ji bo bersiva va êrîşê ku bên ji bo careke din ferman newê serê me. Me dît jinê me yê Şingalê ê xitiyar me dît bê çi bersiv dan wan dijmina me çi bersiv dan wan hêzê ku hicûm kirin wan wextê çûn rêya li ber wan bigirin me dî bi axa bi dawa xwe bi kirasê xwe yê spî raştin axê û kîridor vekirin em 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 wê hêzê dixwazin. Gerek em û jî wilo bin. Yanî em êzîdî gerek ji niha pê de hêdî em xwe nas bikin. Gerek hêdî em em xwe ji dijmin, dijminê ku em zanin ku bi hezara sala tîne serê me gerek em nas bikin. Em xwe nas bikin hêdî em. Ti baweriyê nedin. Em hêjî ti baweriyê nedin, em baweriyê bidin û xwe û bi ola xwe û em nabêjin ha yanî em bêjin misilman hemçikê wilo kire lê mixabin bi navê misilmantiyê wilo kine. Tu bikî û nekî îro niha ez gelek em em nas kin em bêjin heval û dostê me ewan e bes îro wextê tu herê ji wê jina Şingalê re got wextê deh zaroyê wê hin jê sih zaro hin jê Ji malbatê hatine kuştin tê herê bêjê ne misliman e ew kire behwer nakin. Lê divê em em hevdin em nas bikin ku em zanibin bê ki pîlane tê serê me ku halo ev fermane tê serê me gerek ji niha pê de em em xwe nas bikin. Em xwe rêxistin bikin. Em destê xwe bidin hevê em tifaqa me zêde bibê em wek Êzîdî. Belê. Birêz Rîham em ji te jî vê yekê pirsin ji bo rê li ber fermanên bi vî rengî were girtin çi pêwîst e were kirin? Berî hemî ji bo ku em pêşiya fermana bigirin pêwîstiye destpêkê ew e ku em hemî jî ji bo ku ev conosayd li ser Êzidiya were qebûlkirin em tekoşînekê bidin meşandin, em xebatekî bidin meşandin, em bernamcekî deynin. Ji ber heta ku ev conosayd neyê qebûlkirin, mafê Êzidiyan neyê dayîn, Conosa em bêjin fermana li ser Êzidiya weke conosayda li ser jin û civakê neyê qebûlkirin, wê pêşiya fermana bi zehmet were girtin. Yanî ev xebatekî ji me weke Êzidî tê xwestin aliyê navnetewî de em tekoşînekî bidin meşandin. Ev jî karekî ne tenê ser milê Şingaliyayê li gorî me, li gorî min ev karekî li ser milê her Êzidiyekî ye. Êzidiyên Rojava jî di ber de berpirsyar in, Êzidiyên li Bakur jî di ber de berpirsyar in. Taybet êzdiyên me ku li Ewropa jiyan dikin û hinek kesayetîn ku navdar in, têne naskirin, xwe di perleman de medarinî cîhanî ne, erkekî ser milê wan e jî. Ji ber em weke civak Şengal êdî bûye qubleya êzdiya. Meskenê talî ê êzdiya Şengal maye. Heger Şengal ji destê êzdiya biçe, Bi zehmet e êzdî hebûna xwe biparêze. Çima pêşê me dibêje her giha li ser axa xwe şîn dibe. Ji ber bi rastî jî însanê ji axa xwe dûr bikeve bi zehmet e karibe domdar çanda xwe, hebûna xwe, nasnama xwe biparêze. Ev yek di aliyê dijî de, di aliyê navxweyî de jî rastî hinek tişt ji me re pêwist dikin ku em pêşiya fermana bigirin. Tiştê ewil ew e ku em weke êzdî Êzdiyê Şingalê, Êzdiyê Welatşêx, Êzdiyê Rojava, Êzdiyê Ewropa, Êzdiyê Ermenistanê, Êzdiyê Rûsyayê em îtîfaqî ku yekîtiyek xwe çêbikin. Yanî em êzdî li kî derê bin bernamicê me, karê me, tekoşîna me yek be yanî em xwedî yek bernamic bin. Em wisa karin em ji hev agahdar bin û em hevdû qebûl bikin. Weke civak jî em hevdû qebûl bikin. Yanî ti fêda me ji wê yekê tune ye ku em perçe bin yan em hev qebûl nakin, her perçek xwe ji perçeyê di çêtir bibînin yan jî perçek xwe ser ê di de bibîne. Yanî îro heger tu were heqîqetê Rojava ji Êzdiya teqrîben vala dibe. Ev ne li gorî berjewendiyê civaka Êzdî bi giştî ye, ev beşekî ji fermanê ye yanî fermanekî li ser civaka me tê. Dema ku tu ji axa xwe derdikeve, tu ber bi welatê xerîbiyê ve diçe. Bi serê xwe fermanekî spî ye. Yanî ji bo wê em weke nerîn em dibê ez dibêjim yanî ferman ne ew tenê ku tu sileh û çek rake li hemberî yanî ferman ne tenê ser Şingalê ye ferman ser Rojavayê jî ser Bakurê jî niha Bakur ji Êzdiya vala bûye Rojava ji Êzdiya vala dibe yanî pêwist e em weke milet hev teşwîq bikin ku em vegerin ser axa welatê xwe. Em li welatê xwe vegerin, heger em vegeriyan welatê xwe, me welatê xwe ava kir, em karin hev jî xwedî derkevin, xwe jî xwedî derkevin. A di jî pêwistiya me, heval Leyla jî got, pêwistiya me bi rêxistinkirinê heye, bi xwe zanekirinê heye, xwe perwerdekirinê heye û em bêjin bernamicekî karî hevbeş pêwistiya me pê heye. Evane hemî jî kar û xebatê pêşiya me weke civaka Êzidî ye. Em karibin li ser van esasa pêşiya fermana bigirin, yekîtiya me, tifaqa me, rêxistina me, tekoşîna me yê hevbeş heger em li kî derê bin, hemû jî dibi wesîleyek ku em pêşiya fermana bigirin. Vegera me yê ser axa me ê bibe wesîleyek ku em pêşiya fermana bigirin. Çi qasî em vegeriyan ser axa xwe ew qasî jî em karin ser axa xwe bihêz bibin, bi qewet bibin. Dûrketina me ji axê fêda dijmin jê heye ne fêda me jê heye. Yanî ev tiştana hemî jî ji me re lazim in em karibin pêşiya ferman û qetilama bigirin. Belê, gelek spas ji bo te Berdevka Komîteya Têkiliyên Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî TAJÊ Rîham Hico gelek spas ji bo beşdariya te. Spas xweş ser çavan. Her wiha Leyla Brahîm Mehmo Hevseroka Mala Êzîdî li Herêma Cizîrê gelek spas ji bo beşdariya te. Gelek spas ji bo te jî. Saet xweş. Temaşevan hêja bi vî awa em giyan dawiya xeleka xwe. Bi xatirê we.